Belê temaşevanên hêja niha em derketine raserî gundê Mûşanê û hatine zomên gund. Li vê dê çend ciyên ku dema pez tê bêrîvan jî tên û şîrê pez didoşin hene. Niha em li benda pez in. Li vî gundî bi tevahî derdora 4000 heywan heye, mêşin û bizin. Niha hinek bi vê hêlê ve diçin, hinek jî bi vê hêla çiya ve diçin û nava rojê her du hêl jî yek bi yek tên, li vê dê şîr tê dotin û dîsa derdikevin raserî çiya, li wê dê dimînin şevînê. Niha wê pez ji hemberî me were û em jî li bendê ne. Bêrîvan jî li paş in, hêdî hêdî ew jî ber bi jor ve tên. Em berî wan hatin, me xwest hatina pez em nîşanî we bidin. Belê. Bernameya me Geştyar weke hûn dibînin li benda mayîna pez berdewam dike. Belê temaşevanên hêja sekinandina me niha hêdî hêdî bi dawî dibe. Waye pez hat, di pêşî de bizin hatin. Niha dest bi hatinê kirine lê beriya çendek vêga li wir bi qasî 5 deqa sekinîn û li me rêntin. Ez bawer im me nas nekirin, ew jî zêde bi xwe bi ewle nedîtin ku werin bikevine ciyê şîrdotinê. Vaye hatin bi pêş de tên, hima li paştir jî mêşin. Mêşin hene, ew jî hêdî hêdî bi vir ve tên. Wekî me qasa din jî got, li vê hêlê bi qasî 10,000, li vê hêlê jî bi qasî 10,000 heywan heye û her du di vê saetê de têne vê dê. Lê îro bi qasî saetekî dereng man her du alî jî. Ev alî dîsa hinek zûtir hat, aliyê din hîn nehatiye. Şivan ji dûr ve xuya dike ku tê, lê pez wî hîn xuya nekiriye. Dema hatin ji xwe em ê bi wan re biaxivin û dîsa deynin pêşberî we. Day merheba kam te nas bikin. Ay xwedê ji te razî xwedê te silamet ke hema tu silamet bi. Hema tu baş e. Ha tu çi dikî li vê dê? Ka ji me re bibêje tu çi dikî? Ez ê hatime bêrî ez ê bû di loja bêje. Erê. Îca aha dî hinde. Lê kîjan e bibêjî? Wala hema çi xwedê kirin nesîb ez ê bêje. Ê te ka bibêje. Bêje ez xezalem Vay lalim lê ez xezalem Xezar benê Sibeke sibezike Gişe gişe li kaniya li çema Xezalê vay vay Xezalê Sibeke sibezike Gezê riziya payê pişte xezala min ya cair Ay xezala min Delala min xezala min Te çar bes kime qoleke qeytan dala me Gundê jorî Hay lay min ê Hay li min ê Hay li min ê Xezal xerîbe Xezal xerîbê sibeke sibezûke Gişe gişa çemkanyane xezal Te şirîta zêr zîwa To hêne pişta xezala min Ay xezalê ya ya Delalê ya ya Ez tenê me bila ey qedar milê min Laja bêje da veste ra bêje Ay xezalê. Wey saeta te xweş deng û dilê te sax be. Ben heye keva gemi gote minî bû gotiba. Tu çend saliya xwe ve dilorînî? Xezalê mezê kez kolana xwe çinîne mal bava min ê kesîne xar çinîne. Vezê ezmanê xwe da keve gume Day bavê min mirîne kes û kaniya min çinine Ay lê evdo evdolim evdo Evdola bejna bin çavê belendê min gilî Evela evdolê tu min ra çine gane Walayi bîra min çine xwe min digotin. Wela îşê te baş e hevalê te tev Hatine bêrîvaniyê dotinê dikin tu ji xwe re strana dibêjî li paş rûdinî. Berê ez ya din pazı bidoşim bu loja bişim roma no pazı pazı xwe bidoşim. Dibay Waye ji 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 bo tu neçî tu kilama dilorînî. Ji ber çilî bikin loja xweş e. Tu ji kengê ve va dibêjî? Ez her da dibêjim. Belê lolê xwe dibêjim ez cemaetî nabêjim. Tu li malê dibêjî? Belê belê ez malê de dibêjim. Ama dengê te xweş e çima tu li cemaet de jî nabêjî? Wallahi ca cemaetî. Na hemcê erebî bo wan dibêjim. Tadî hatin çûn civak şikî bû hebîn wallahi bîra min diçine xwe hene. Erê. Tu çend heba dizanî? Xwedê ez jê qet kerdî bêje. Heyle dayikê dilezke bilazîne Dilezke bilazîne Me tu meke bilûsê xwîna sîhan û teyrane Têrhake gundê xerîb û xurbetane Kanê xeb Xeberê day baba çivî çîne Vay Evdal vay Evdal Ez Evdala teme dayê reben Evdalê lê bîra min jî diçe. Wellahî. Devran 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 lê bi devran Zamana hatî zamaneke nesaxiyê lawo li me lê bigirane Ay la li me li me lo vey li min ê lê vey li min ê İnşallah Xwedê ala Rebê bilind banê bilind vê ji canê la milet rake la milet xwe re bîte hê elo nayê xîzanê vay vey li min ê. Bêje mihoy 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 elo elo mihoy Leyla mihoy tê xwe cêfayê lê lê li me lê barkanî ke Leyla mihoy vî vî la mihoy vî vî la mihoy mizgê tayê elo pişte zîne ye Bêje veyle minê lê veyle minê lo veyle minê. Saeta te xweş welahî temaşevanên hêja dayê her gotina ku ji min fehm nedikir stranek got yanî ez bawer im we jî em dibêjin mala te ava spas dikin bi xatirî te. Razî be we tu selamet be. Spas sağ ol. Hot be. Xwe xwe serçavara. Navê te bixêr? Navê min Sabrî ye. Kekê Sabrî, tu çi dikî ka ji me re bibêje? Ez berxwe dibirî. Berxê berxê nêr me firot ne berxê mê ne. Ewan em nafirê be mihî vê berxwe bîne ji me re. Em jî dire ca zistanê sihbih nekevê de. Û yên nêr li cem xwe nahêlin? Naxê me firot ne. Me Çend mehî hûn difiroşin? Çar sê mehî çar mehî yanî gurek rewa jayê kîloyê de qtî hate kîloyê be dayika xwe nemiş du du sê meha da xwe dimije. Diya xwe dimije em hedê dayikê şîr şîr lê qet dikin em aydê xwe dikin. Wextê me yê berxê nêr firotin yê dimê jî em de me şiwan girtiye. Şiwanê xwe me berx dayê meha wiha. Yê berxê me dayne yê mayî jî me re çi ma ji ewan jî tînin berxê birin dişon heb didenê ji bo zistanê. Ji bo xurt bibe. Ji bo xurt bibe, nesax nebe, kirim gel de çi nebe, nemire. Em birin berde nav pazê. Niha te got me berxik dane şivan. Erê we çawa bazariyek çawa kiriye? Bazarî aylix demijnê. Mehê çend heb? Mehê şeş lib. Şeş. Şeş lib. Şivanê serê digê sereşivan dibêjnê yanî. Baş o, baş çoban dibîne. Serşivan. Em zêde denê. Yê wî çend in? Yê wî mehê heft denê. Şeşa denê. Yê dîtir daha kêmtir denê. Meh manê. Şeş meha diçe ber. Şeş meha diçe se şeşe suh şeş dike. Se pênca be sih dike. Se hefta be 42 dike. Hewsa digirin. Her her berxikek çiqas pere dike? Berx me îsal dane cotayê me dane milyonek 700, milyonek 750, milyonek 800. Yani milyarek û 700. Milyon. Milyon. Yek berx. Niha bi vî şekilî ev çiqas dike? Ev kêm ew dike. Ew cotayê ya berxa ne baş e. Berxa baş heye ya kîlo poce berx degîş dibe. Ew ne fiyeta yê nêr e. Yê nêr zêde diçe. En az ferqayê sed, 200 milyon dike. Niha te got cota wê. Çima di heywanan de wek cot hesab tê kirin? Ê lib lib nastîne. Lib jî em ama tek tek ne wextê cota wê bazar dikin. Hema heywana de usûle ne we. Cota berxî çiqasî ye? Usûla wê di do di do ye. Berxa te çiqasî ye? Bî du hebî çiqasî ne. Heywana tu sadê yekê. Wek goşt kîjan xweş e? Yê nêr xweş in an yê mê xweş in? Goştê berxa zata xweş e, mêr be nêr be ferq nake. Yê kara hêj xweştir e, ema yê berxa fiyeta yê jî farqli ye. Mesela ji ser re bijim goştê beran kîloyê 50 milyon ba, ew 60 70 milyon e. Tu ew çi bed me Entabê, me dayê gundiyê xwe jî biriye barkiye bê Entabê. Niha şeynê bar kirine çûn Entabê. Ew dibene îhracatê. Ber piyasa îhracatê. Ew jî tiştek masrafê lê dike. Kîlo manê de tucarê hene yê uluslararası işte diçe derve. Em hem saw saç dikin. Niha usûleka birînê heye, zanebûnek hewce ye. Zanebûn hewce her kesek nikare bire. Çawa dibirî? Ka çend kêra lê de? Me peşa cewaz hebû, nebûye meqas. Berê cewaz hebû. Me jê re got qirx. Ne got ceb. Ne ew rabû nebûne meqas. Tê pê re çî temîz bike. Ev meqes jî taybet in tenê ji bo qusandina heywan e. Aha, ew çar pênc salkî derketî. Berê nebûn. Ew cew hebû, du li bûn, destkî wan hebû lê dar tê xistinî yekê de. Ew cew me tîş dikir, bir da gîzan, hîsan dikir, tîş dikir. Cewa tîj nebe ji navire. Te nezanî poyî wî lê goştê wî bibire. Ger tu wisa usûl heye tu bi ser re biçî goştê pazî Yani divê meriv çiqas li jor bibire? Ka yek di doyekî lê de. Meriv wisa bibire hindî temîz be ew e payîzê du mehdî paşa bitlemiş nabe yanî kene nagire. Nagirinê isbi nagirinê da hindek jî ser ve bibirin aha ser nabe. Zêde dimîne. Zêde dimîne. Ema rast gele nabe. A te nis gele poy nabe. Ete usûlekê çand giya dirûy tirpan tîşt to giya usûlen a. Awsa. Pêşî ez bawer im tu meqesê datînî ser goşt dûre dibirî. Usûla wê jî dew dûngê dûngê pazê tê temîz ke wextê me derxist dûngê pazê derxist tu hat valî em berxê ters zivirînin. Bara dî cam düz jor da dixwalipîn berxwarê. Niha ez bawer im berx jî ji halê xwe qayîl e yanî tu wê diqusînî pir li xweş ê çe deng jî dernaxe. Ê xweş dibe ji bo wê bo wê jî hewa serî lemîş dibe hewa tilgire. Va zozana ê hênik bibe. Zozan hênik e. Ê to berxî çê. Wê çêtir biçêre. Çêtir çê. Aqûbeta xwe jî nizane. Herî dawî here ber kêrê. Ew zane ve qet qet qimildamiş nabê. Qet narave. Ço xweşî wî. Çiko hênik dibe. Na na min got aqûbeta xwe jî nizane. Çend mehek dinê here ber kêrê. Na na nizane. Ê ew jî îşê Xwedê ye. Belkî gur keve na birîndar be em zî bi kêrê pûm skarê. Gur jî heye. Gur jî heye. Gur dikeve na nesîb e. Gelek gur dikeve na hirç heye. Deka em ê wa jî şivan pirs bikin. Ev baş e. Em ji te re spas dikin dibêjin mala te ava qewet be ji te re. Vay vay gelek xweş hatine ser çavê min ser serê min. Temaşevanên nêja niha em cem dayika Sînem in ew jî li ber bizina xwe ye bizina te ranabe westiya ye qey. Erê gela westiya hatiye razo ez dê rokim doş. Erê bawer ke tu jî westiyayî tu jî rûniştî. Ez jî ez jî westiya me erê wallah. Erê te çend heb dotin? Min şeş dotine hêşta mane. Şeş jî mane. Lê hewa hênike xweş e. Erê xwedê hênike belê dîsa jî sar e. Erê sar e rast e ba ba temaşevan nêja bayekî pir sar li me dixe erê em yanî bê milin. He? Min got hêdî hêdî dinya dicemide. Erê wala îsal heho bûye. Erê. Erê wala îca em têne pez dûtinê bîrê pezê xwe dûşin em çim bêhna xwe dem çawê we dixwin em xeber didin em radibin xilas cayê dî dûşin em xilas dikin tên erebê sar dibin çine gund de şîrê xwe makîneyê didin dikene penîr Tifiroşin em Te te got em xeber didin hûn çi xeber didin? Em bi xwe daxwin laliyê jinikin em bi xwe hewalê em lale hewal laliyê rine xwe bi xwe daxwin. Hûn çi daxwin mesela li ser çi da îro îro dema hûn di erebê de hatin hûn li ser çi axivîn? Em me got em ê biçin îro çend sar e îro kanê pazê me çane kanê gur nehatiyê kanê çi nemiriye. Her roj ew xem heye yanî ka gur hatiye nehatiye êşiye. Her roj heye. Em bim dinyadariya me jî ewe ye. Pazê me ye. Paz em têne pazê diçine mala xwe, biçûkê xwe, şola xwe, emelê xwe. Êdî em dinya me ev e. Niha dayê ev qiloç em dibêjin hûn dibêjin şax ji var e. Ev şax tev neeynîne. Ev hinekî lê zivir ye. Ev bizinaha ya wê bi xwar ve hatiye. Ev şax çawa wisa diguherin? Mirov nizane em jî hinek zivir in, hinek qît in, hindek xor dibin, ho diçin. Cinsê wa cuda ye an? Eynî ha Rebbil Alemî we to çêkiriye. Ez bibêjim mesela dema çêlîk çêbûn çi bizin karik çêdibe ji wan re ne? Karikê wan çêbû. Qiloçê wê wisa ye lê dibe ku yê karika wê cuda derê. Hindey eynî ye hindey qît bêmane xwe qît radibe hindey jî koç e şaxê wê çinîne. Ha ev bizina ha. Ew ya piçûk li cem karka wê ye. Erê a jî karka wê ye ha. Erê şaxê her duwa qiloçê her duwa neeynî. Erê wala vay xwedê a yek hu bêmane hu rabûye hu rabûye yê jî hu sivir ye. Yek jî di hundir de çûye. Bêca. Lê eva ha çi bi esil disekine. Sekneka xweş daniye qiloçê yê jî bi kêlekê ve çûne. Ya bera xwedê çane bikêşe. Ew ew devê xwe devê xwe dibe û tîne xwarinek tiştek devê de heye. Vet kowêt bêjin vet kowêtin giya hûr dike. Giyayê li Giyayê li jor xwarî dihizirîne di nava xwe de. Dihizirîne ca be poje. Erê weleyî temaşevanê nêja na ez bawer im we jî dît seknekaya pir esîlzade jî heye yanî. Dinya ev dinya Xuda çêkiriye. Êca kanê dê çand bî saleke êşe. Natirsin. Ka em bitirsin ji dest çi tê? Erê walla ha Xuda ye. Erê walla ha Xuda ye. Êdî bi te çi bêjim? Wele saxiya te daye em ji te re spas dikin em te jî zêde ji karê te negirin ê heywanê te jî hene. Ez rabim pazê xwe bidûşim geh aliyê xwe ca xilas kim. Mala te ava qewet be ji te re. Ase serê me hatine. Spas. Ser çûyê me hatine. Belê temaşevanên hêja niha em li ber çiraveka ku diherikine çirav ji çiya tê ber bi xwar ve diçe. Ez û Apê Cemal rûniştine ew bi xwe jî şivan e ji gundê Mûşanê ye. Apê Cemal ka behsa karê xwe bike ji me re. Karê me em şivanetiyê dikin. Şola me îzdewa em giya dirûn giya xir dikin. Şeş meh em çine nav paze de. Ew e şola me. Şola me zor e. Te got şeş meha em diçin pez. Niha ev ev meha vêga em tê de ne jî di wî şeş mehî de ye. Ne mayîs heta serê Qasimê. Erê. Û qet êvara diçin malê? Na. Şevê jî em mîne çiya. Em şevê dimîne çiya heta sibê, sibê em paz dine bêrê. Hetê bêriya dot bêrî diçin, em jî pazê xwe wira dibin dibene çere heta roja dî saet dehê yazdehê em têne. Deha yazda tên, heya saet çenda hûn li vir dimînin? Em heta saet bêje yekê nîv em dimîne lê. Heta yekê nîv em lê ene ser bêrê. Paze didoşin. Çawa Apê Cemal mayîna li gund xweş e an mayîna li zozanan xweş e? Bi xwe emrê min heme na paze çûye. Bi xwe tey şola paze dikem. Başqa şola min ya dî çi ne. Bi te çi xweş e? Bi te şola pez xweş e, mayîna li gund xweş e? Ala bo min şola paze xweş e. Pez kedê wê helal e, kedê wê temîz e. Şola wê xweş e. Ya paze keyfa min zehf paze tê. Niha li xwarê behs kirin gotin li çiya li jor hirç hene, gur hene. Gur jî heye wela hirç jî heye. Şehîd yek wê rêkê de hatiye hirçek. Hatiye tiştê şiwan hemû derê xistin. Mezin bû? Hoo. Çiqas mezin bû? Gela zexm hirçê lêre. Lêya tu ji hirçin. Ji qama min û te bilindtir bû? Ha bele. Piçûk bû qey çêlîk bû êna? Na na mezin e. Tu ji hirça ditirsî? Na. Natirsî. Digo bitirsî. Dema dibînin çi dikin hûn dikujin lê didin baz. Dema em dibînin em kûçika pê re dibedan tehlê. Direve. Direve diçe. Direve diçe. Lê gur? Gur jî. Gur tên. Ema hirç bê hirçî yek dibe, pazekê dibe, ema gur ku bikeve nav kerî de çê newile. Qiyasê bîsta siha dirîne. Erê, herî dawî gur kengê hat nav pez? Gur kî nehatiye, saleke tek carekê hatiye, sê çar pazê me girtin. Pişingî êdî nehatiye. Êvara hûn radizin an şiyar dimînin? Em saet nehê diçine gor heta donzdê, donzdê wê de em pazê xwe radikene çere. Heta saet duyê sêyê em diçe. Do sê şevê tariyê de. Erê erê em radikene çerînin cayê de em teyra disevirine gihorê de dirazin heta saet pêncê sibê pêncê sibê cayê de em radikin. Yanî Apê Cemal niha tişteka dî ji te re bibêjim. Te got ez şivan im û emrê min jî di şivantiyê de derbas bû. Ê ka kulavê te? Kulavê me mane çiyê em nayînin. Kerê me helatiye çi we? Niha hespê te jî te hespê xwe li jor girê de hespê te jî delal e ha. Hespê min bila lû bît. Tu ji çavan ve dijêrî çi ye mesele? Hespê min min sibizî na min pas xê da min xê da. Tu zanî xê da çi ye? Na min fêm nekir. Ha. Tûs me da paze tûs tûs. We da pes. Hesp çi eleqa? Hesp me pê xê îna. Xê me dane ser pişta û me îna. Erê erê min fêm kir. Ê baş e em jî ji te re dibêjin mala te ava qewet be ji te re bi xatirî te. Ji gelek xêr hatine ser çewê min, ser serê min. Gelek xêr hatine ser. Dayê qewet be. Qewet xwe ser çû. Navê te bixêr? Navê min Nafya. Dayika Nafya. Te bizinê didoşî? Belê. Erê çiqas şîr jê tê? Kîloya şîr her bizinê kîloya nîv kîlo hindeka hindeka hîbetekê ser bizinan e. Erê ev mezinan piçûk e? Na xwedê hema piçûk mezin e ema şeklê piçûk e. Erê cinsê wê wisa ye. Cinsê wê wisa. Erê çend bizinê te hene? Deh bizinên me hene. Deh bizin. Mêşin? Levê. Mêşin jî hene? Hene. Ew çend in? Allah gelak in. Çend pênce bizin hene yê hemiyan. Na na yê te deh bizin hene û ji van re çi dibêjin? Mihiyan. He mihîn e. Mihî yê hevdeh hejdeh mihî me hene. Hevdeh hejdeh. Niha şîrê wa jî ne eynî ye ne? Şîrê mehîna û bizina. Bizina fitir e. Wek tehm jî ne eynî ye. Be helbet şivan yaxlî nîne. Şîrê bizina yaxlî nîne, şîrê mihiya yaxlî ye. Tu şîrê mihîna û bizina tevlî hev dikî an dixî satilinê cuda cuda? Em tevlî hev dikin. Tehm çawa çêdibe? Eynî ye. Eynî ye? Wallah. Em eynî welê dikin ca gela yaxlî nebîtin şîrê wan mast xweş e tu. Niha li vir dinya Xwedê pez heye. Bizin hene. Hûn çawa ji hevdû nas dikin? Em boyax dikin ha. Boyax dikin? Em boyax dikin. Boyax nebe nas nakin. Boyax nebe nas nakin. Her beb ama dûre bimînî bimînî min nas dikin. Ser manê dem pazê xwe nasın wek cîbûna pazê ku em boyax dikin cem zû binasın. Niha ev şîriyê çend heba ye? Ev şîreyê çar pênc mihiyan. Yê pênc mihîn û bizina ye. Erê. Derdora 20 hebê yê mane. Belê. Erê. Ez bibêjim qet tu ji çav direvînî yê tu ji bîr dikî çêdibin? Ne. Nabe. Ne ne nabe. Em zanim ekî ji dûtek şîlo e. Erê. Tev, tev jî sor in yanî ez bibêjim careka din te ev anî te lê rên şîr tine. Ne eynî ye bila em ser manî da zanim bila bûye eynî bît bizan eynî bît em nasin ser wan da. Erê. Vekû jî bûyî gundiya mesela bûyî me sor û reş e yî gundiya mesela şîn e yî dî keske ye eynî wekû du nasin. Erê. Baş e. Te li navê digerî kîjan çûbe ku dê? Digerîn ben bêr nakin. Em her nadigerîn pazê xwe dem ser me nasin em peyda dikin. Dema ev tije dibe tu vê vala dikî ku? Em dikin xwe dûl da. Erê. Dibine gund? Belê. Erê. Em dem makînê dem dene sûcî imansizciyan. Hûn difiroşin pêre pêre. İmansiz em firoşin. Yaxî jî em makînê dem dikin ezgah ya xwe difiroşin. Dikin nîvişk. Dikin nîvişk. Erê. Erê baş e dayê mala te ava qewet be ji te re. Ser çû me, ser serê me, xwedê xêra me bike. Wî sipas.